Roja Pêncşemê şandeke ji Sendoqa Piştgiriyê ya Herêma Katalonyaya Îspanyayê serdana Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. Şand ji aliyê Hevserokê Desteya Rêveberiya Herêmî û Ekolojîk a Herêma Cezîrê Silêman Ereb û hejmareke berpirsên Desteya Şaredariyê ve hate pêşwazîkirin. Piştî civîneke girtî, her du aliyan derbarê vê serdanê de û encamên pêşîn yê civîna di navbera wan de preskonferansek li dar xistin. Ji hêla xwe ve Hevserokê Desteya Şaredariyê Silêman Ereb destnîşan kir ku di navbera şaredariyên Katalonya û Bakur Rojhilatê Sûriyê de têkiliyên baş hene û bi biryar in ku piştgiriyê bidin projeyên geşepêdanê li herêmên Kurdên Sûriyê. Ez bi xêrhatina Mister David dikim li vê derê û hevalê wî nake. Em gelekî kêfxweş bûn. Gelek mijarê giring di nava hevdîtinê de me nîqaş kirin. Taybet jî piştgirî ji bo projeyên sereke yên girêdayî tenduristiyê, girêdayî paqijiyê, girêdayî şaredariya. Ev proje hinekî ji aliyê wan ve jî hatin erênî hatine dîtin û wê demekî de wê ev proje pêş bikevin. Her wiha taybet di aliyê pêşketina têkiliya wekî şaredarî, şaredariyên Herêma Cezîrê yê Rojava Bakur-Rojhilatê Sûriye û şaredariyên dîtir yên ku ew nakê rêveberiya wan dikin, taybet jî yê Berçelona û Ketalonya bi giştî. Ev têkilî hem wekî biratî hem wekî danûstandinên diplomasî ku em karibin pêş bixin. Di nava wê de yekîtiyên belediyana, di nava wê de jî tevlîbûn taybet em bêjin neşatatê ku hevbeş em li wê derê pêş bixin ji bo piştgiriya karên şaredariya. Yanî encamekî gelekî îcabî bû ji bo xatirê piştgiriya projeya me ya demokratîk di herêmê de, piştgiriya projeyên xizmetê ji bo gelê me. Em gelekî spas dikin ku hatine heta vê derê û hêviyê me jî bi hevdû re yek bûn ku em vî karî bi hevdû re hevbeş em berdewam bikin û têkiliyê xwe pêştir bixin. Li aliyekî din Serokê Şanda Katalonyayê Birêz David Minovîs diyar kir ku wî serdana kampên penaber û koçberen Rojava li Herêma Kurdistana Iraqê kir û rewşa wan ji nêzîk ve şopand. L'objectiu de la visita del Fons Armanca me ya sereke ji serdana Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em nas bikin bê zehmetiyên li ser erdê hene û bi taybetî rewşa kesên ku ji ber êrîşên dewleta Tirk ji malên xwe reviyane û her wiha em bizanin rewşa kampan çawa ye û em bi rêya vê rêxistinê rewşa heyî bo Katalonyayê ragehînin da ku ew li ser erdê karê ku em lêre dikin agahdar bin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku ev ne cara yekê ye şandin ji Katalonyayê serdana Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Bîstê Kanûna 2021 an de Parlamentoya Katalonyayê bi awayekî fermî danasîn bi rêveberiya xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. Her wiha bang li hemû saziyên navneteweyî kir ku piştgiriya rêveberiya xweser bikin. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.